Hûn li Radyoya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurdiyar Direyê Borim e. Rêveberiya Xweser li Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo hilbijartinên şaredariyan biryar dabû ku di sîhê Gulanê de li dar bixîne. Lê belê ji ber hin sedeman jî hate paşxistin ji bo meha Hezêranê. Gelo sedemên vê paşxistinê çi ye, her wiha jî armancên hilbijartinan çi ye, derfetên serkeftina van hilbijartinan? Ji bo nirxandina van mijaran bi mereya rêzdar Rûken Mele Brahîm, Hevseroka Komîsyona Bilindî ya Hilbijartinan em bi xêrhatina mêvana xwe dikin. Belê mamoste em gelkî kêfxweş in ku hûn mêvanê me ne û em spasiya beşdarbûna we di bernameyê de dikin. Dem baş, silav û rêz ji bo we û hemû guhdarê Radya Dengê Gel. Belê rêzdar Rûken weke hûn dizanin, Hilbijartinên şaredariyan di Bakur Rojhilatê Sûriyê de li gorî nerîna pir kesan ku ew pir dereng maye. Gelo çima di vê demê de hûn dixwazin van hilbijartinan li dar xin? Xwe ku tê zanîn di dîroka 28 heyva sisiya de hilbijartinên şaredariya hatin ragihandin li gorî hevpeymana civakî. Hevpeymana civakî di duwazdeh heyva 12 de di 1023 sala bihurî de hevpeymana civakî erê bû. Li gorî wê jî hinek saziyên nû hatin avakirin, yek jê jî Komîseriya Bilind ya Hilbijartina bû. Di 28 heyva di duwa de sonda komîserî erê bû, li gorî wêna komîserî hilbijartin ragihand. Niha hilbijartin ne ku dereng ketine, hilbijartin ji ber ku yek jî hevpeymana civakî tune bû, yanî hevpeymana civakî li gorî berê bû, niha hevpeymanekî nû hat çêkirin, sîstemekî şaredariyayî nû hat çêkirin, yanî heya niha li ser sîstemê berê dihat meşandin, niha şaredarî serbixwe ne, girêdayî em bêjin girêdayî îtîhadatan e. Li gorî wêna niha şaredarî piştî vê sîstemê gerekî bi hilbijartin him hevserok him jî meclis bi hilbijartin biçin ser karê xwe. Ji ber wê yekê me dît pêwîst ku hilbijartinên şaredariya piştî erêkirina hevpeymana civakî hilbijartinê destpêkê hilbijartinê şaredariyan. Belê rêzdar Rûken weke hûn dizanin rewşa siyasî ya navneteweyî û herêmî ku ana em têde jiyan dikin weke tevliheviyeke mezin heye. Gelo ev rewşaya derfetê dide ku ev hilbijartinana li dar kevin? Gelo rewş guncaw e? Ji xwe wekû tê zanîn rewşa ku Bakur Rojhilatê Sûriyê tê derbas dibe him aborî him rewşa êrîşan û rojane em bêjin tehdîd û êrîş li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê çêdibin, li hinek kantonan jî rojane em bêjin êrîş hene. Siyaseta menî giniha yanî siyaseta li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk tê ew jî rojane em bêjin siyasetekî teesufî li derbarê Bakur Rojhilatê Sûriyê lê li gorî hemû şert û mercên ku em tê derbas dibin, li gorî rewşa ku em tê derbas dibin niha wekû Bakur û Rojhilatê Sûrî bi rixmê wê jî em bêjin em bêjin rêveberiyek heye, rêveberiyekî vê herêmê bi rêve dibe heye. Halê hazir kar dimeşe ev 10 sal bêtir derbas bûne ku rêveberiya xweser yanî em bêjin Bakur Rojhilatê Sûrî bi rêxistin dike, pêwîstiyên gel, pêdiviyên gel pêk tîne, pêdiviyên rojane ne, pêdiviyên aborî ne, hemû pêdiviyên geheyî her wiha rêxistinkirina vî bajarî bi rê ve dibe. Ji ber wê yekê jî em bêjin her çi qasî jî şert û mercên ana em tê derbas dibin zehmet in, şert û mercên zehmet in. Em bêjin li gorî wê jî rêveberiyek heye û kar dimeşe yanî ji ber wê yekê jî hilbijartinên ku werin lidarxistin bi rixmê van şert û mercên zehmet em bêjin her çi qasî jî em bêjin ji dewletên navnetewî jî yan jî ji ê Xwecihî jî her çi qasî. Em bêjin qebûlkirinek neqebûlkirinek hebe jî lê rêveberî heye li ser rûyê erdê heye û pêk tê dehê sala karê xwe pêk dibe rêve dibe ji ber wê yekê hilbijartin jî ê werin çêkirin hilbijartin jî beşek ji beşê rêveberiya xweser in komîserî jî em bêjin saziyek ji saziyê rêveberiya xweser e ji ber wê yekê hilbijartin li romê van şert û mercan me gotiye em ê li dar xînin. Li gorî wê jî em bêjin di hemû şert û mercên zehmet û giran de jî wê hilbijartinên şaredariya li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bên lidarxistin. Her wiha nîqaşekî ji bo hilbijartinên din jî îhtîmal e were çêkirin di demên pêş de. Belê rêzdar û kenc xwe hûn jî dizanin dihate payîn got di sîhê Gulanê de hilbijartin li dar kevin lê we hilbijartin paş xistine. Gelo sedemê vê paşxistinê an jî guhertina dema wê sedem çi ne? Belê wekû tê zanîn di destpêkê de me sîhê Gulana 2024 an diyar kiribû ku hilbijartinên şaredariya bên lidarxistin. Lê wekî her kes dizane yek jê jî komîserî nû yanî saziyekî nû hatî avakirin ya duyemîn jî gelek zagonên heyî piştî damezrandina hilbijartinan ew zagon erê bûn bi taybet zagona dabeşkirina îdarî Zagona dabeşkirina îdarî jî em bêjin destpêkê de erê bû, piştre ji bo wê rexne hebûn, piştî wêna jî em bêjin yanî carek din nerînek din li ser zagonê hat çêkirin ji aliyê Meclisa Gelan ve bi hazirbûna meclisên gela yê kantona her wiha meclisên cîbicîkar yê kantona her wiha em jî wekî Komseriya Bilind ya Hilbijartina tê de hazir bûn û li gorî wêna em bêjin carek din erê bû berçav hat derbaskirin û erê bû. Piştî erêkirinê me dît ku dema yanî em bêjin cedwelê zemenî dibêjin yanî dema yanî zemenên hilbijartina pir kin ma tenê 20 roj pêşiya me ma ê gerekî deriyê bernamzetiyê were vekirin gerekî du roj em bêjin lêveger li ser van Yanî carek din berçav derbaskirin li ser van bernamzeta mesela tê tanê du roj li pêşiya wê hebûn. Piştre propagandayê hilbijartina û dem namîne ji bo ku partiyên siyasî em bêjin propagandayê xwe yên hilbijartina bikin, kesayetên serbixwe her kesî beşdarî van hilbijartina bûbe nikare em bêjin propagandayê xwe nî hilbijartinan bike. Me civînekî awarte li dar xist di yazdehê heyvê de. Komîserî hemû û li wê derê biryar hat stendin ku çi qeysî pêwîst e em dirêj kin ji bo ku em mecalê bidin her kesî beşdarî van hilbijartina bibe, him xwe hilbijêre, him jî em bêjin propaganda xwe bike, him jî mecalê wan hebe, em mafê kesekî nexwin. Me dît ku gerek 11 roj di wê navê de dirêj bibe û ji ber wê na em bêjin biryar hat stendin ku şûndixistina hilbijartina bibe 11 Hizêrana 2024. Rêzdar Rûken mijara hilbijartinan bûye rojev di nava gelê me de her wiha jî li tevaya Bakur Rojhilatê Sûriyê. Hilbijartinên ku têye payîn di Hizêranê de li dar keve. Gelo armanc jê çi ne? Ji xwe her kes dizane niha mijara Bakur û Rojhilatê Sûrî karê ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dibe bi giştî jî hezirkirina van hilbijartinan in, pêvajoya yekemîn e. Yanî cara yekemîn li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê hilbijartin çêdibin. Hilbijartinekî yanî belkî berê jî hilbijartin hatine çêkirin ema em bêjin di dema sîstema yan di dema rejîmê de yani hilbijartinên ne demokrasî bûn, ne şefaf bûn, ne edlane bûn bi vî awayî niha hilbijartinên demokrasîk, şefaf, edlane li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê tên lidarxistin. Her kes dikare bi xwe bi xwe biçe ser sindoqa û dengê xwe bide kesê ku dixwaze. Mesela em bêjin ji ber ku pêvajoya yekemîn e em bêjin tiştekî nû li ser milet her wiha li ser partiyên siyasî jî em bêjin 2017 hilbijartin hatin çêkirin, 2015 jî hilbijartin hatin çêkirin ema wê demê tenê li ser asta Rojava Bakurê Sûriyê bû. Niha ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê çar kanton li ser zêde bûne, herêm berfireh bûye, em bêjin pêkhate pir bûne. Yanî em bêjin niha Bakur Rojhilatê Sûriyê wekî wekî fuseyfusaekê yanî rengliyê ji ber netewên ku tê de hene yanî em bêjin Kurd in, Ereb in, Suryan in, Çerkes in, Ermen in. Em bêjin Turkmen in yanî hemû pêkhate li vê derê hene û hemû pêkhate beşdarî van hilbijartinan dibin û em bêjin dixwazin jî ku. Em bêjin beşdarî van hilbijartina bibin. Ji ber wê yekê em bêjin dengekî pir mezin daye, her kes dipirse, her kes dixwaze nas bike, pêvajoyekî nû ye. Yanî em bêjin rengek ji rengê demokrasiyê yê nû ye. Em bêjin hedef û armancên van hilbijartinan got em bêjin şaredarî bi erêkirina milet. Meselen hevserokên şaredariya, meclisên şaredariya bi erêkirina milet biçin ser karê xwe. Yanî milet xwe bi xwe nûnerê xwe ê di şaredariyê de diyar bike. Em bêjin nebêjin şaredarî ê ku welata ava dikin, ê ku bi bajara mijûl dibin, paqijkirina bajara, bêjin avakirina bajara her tişt şaredarî pê re dibe. Ji ber wê yekê girîngiya van hilbijartinan gelekî pir e û hedef û armancê me ji van hilbijartinan got heya niha jî em bêjin şaredarî girêdayî rêveberiyê bûn, şaredarî girêdayî Hinek cîhata bûn biryar ne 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 her tim biryara gel bû, niha wê bibe biryara gel, wê gel xwe bi xwe here em bêjin kesên ku dixwaze di şaredariyê de bi wê em bêjin wê îxtiyar bike, wê bi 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 nasnama xwe here dengê xwe bide wî kesî ji bo ku temsîla wî bike li di şaredariyê de. Her wiha bi biryara gel biryarên şaredariya tên tên derxistin. Ji ber wê yekê guhertinekî mezin em bêjin demokrasiya ku em behsê dikin li Bakur Rojhilatê Sûriyê niha li ser wê erdê pêk tê gel xwe bi xwe her dengê xwe bide kesê ku dixwaze heger partî be heger kutle be heger kesayetên serbixwe be. Ji ber wê girîngiyayê gelekî heye û niha jî em bêjin em pir giraniyê didin vê pêvajoyê û milet jî giraniyê didê. Her wiha em bêjin Rêveberiya Xweser bi giştî jî ketî liv û tevgerê de ji bo bi serxistina van hilbijartinan. Rêzdar Oken hilbijartinên goteye payîn meha Hezêranê li dar keve li ser asta Sûriyê û Bakur Rojhilatê Sûriyê wego hûn jî diyar dikin wê ne hilbijartinin ji rêzê bin an jî pir giring e. Gelo çima? Belê me gotiye ev hilbijartin pêvajoyekî nû ye, berî niha jî min got. Ji ber wê hilbijartinin em bêjin yanî mumeyez in. Pêvajoyekî nû he, cara yekemîn e, awayekî demokrasîk e. Beriya niha li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî, li ser asta Sûriyê jî hilbijartinê bi vî rengî nehatine çêkirin bi rastî jî. Yanî beriya niha em hemû xelkê Sûrî ne, em dizanin hilbijartin bi çi rengî çêdibûn. Tu biçiwa tu neçiwa ser sindoqa jî dengê te diket wê sindoqê de. Ama niha ji bo em bêjin hilbijartinê Bakur Rojhilatê Sûriyê her kes here bi îrada xwe kesên ku temsîlayî bike di hundirê şaredariya de wê îxtiyar bike. Ji ber wê yekê hilbijartinên rastî jî rengilî ne. Ya di jî ya dîtir jî çitê pir jûdabûnê dide hilbijartinên Bakur Rojhilatê Sûriyê û hilbijartinên Rojhilata Navîn bi giştî jî ew jin e. Îrada jin îro derdikeve ortê. Şoreşa jinê ya ku bi dehê salan ta roja îro tekoşîn heye, berxwedan heye, em bêjin jin gihîştî asta herî bilind di Bakur Rojhilatê Sûriyê de, îro jî îrada vê jinê derdikeve holê, derdikeve li pêş. Hilbijartinên pêşwext çêbûn me dît çawa tenê jin dengê xwe dide jinê. Yanî îrada jin bi îrada jin ev jinaya dibe bêjin bernamzed. Ê van hilbijartina bi îrada jinê tenê ne bi îrada gel giştî bi îrada jin. Ev tişt em bêjin mumeyez e, rengekî nû ye, sîstemekî cuda ye, beriya niha ev tişt qet çênebûye ne li Sûrî û ne li Rojhilata Navîn. Ji ber wê em dibêjin hilbijartinên mumeyez in, hilbijartinên rastî jî wê bi coşekî mezin û her kes di liv û tevgera van hilbijartin û her kes dipirse jî dixwaze nas bike ev hilbijartin çi ne. Ji ber ku rastî beriya niha miletê me ev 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 pêvajo jiyan nekiriye. Rêzdar Rûken di derbarê amadekirinê ji hilbijartinan re, hûn weke Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan gelo rola we tê de çi ye, çi amadekiriyên we jê re heye? Belê niha Komîseriya Bilind ya Hilbijartina rola wê nî herî esasî ji ber ku ew hilbijartina li dar dixîne. Fe li gorî wêna niha em bêjin kartên hilbijartinan tên belavkirin li gelek kantona hêdî hêdî bi dawî bûne. Ya duyemîn navendê me nî hilbijartina ê ku berbijêr herin xwe li wê derê bernamzed bikin ewana niha vekirîne û her kes diri serlêdan dike û heya niha hinek terşîh jî yanî em bêjin hinek bernamzed jî çêbûne. Yanî navendê me him li bajar him li bajaroka hene. Niha vekirî ne heya saetên dereng. Heta me gotî rojê tatîlê jî gerek li wê derê bin, hazir bin. Em bêjin li wê derê jî yanî li hêviya kesên ku bixwazin werin xwe hilbijêrin. Ya dî jî piştî meseleta girtina deriyê bernamzetiyê wê lêvegerek li ser van bernamzeta çêbibe heger pelkê wan kêm bin heger yanî çi hebe şaşitî di nava pelika de hebe wê xeberê bidin. Ya dî jî heger îtîraz hebin em ê derî du roj hene ji bo îtîraza jî piştî du roja lîsteyên herî dawî komîserî derdixînin. Niha hazirtiyê me ji xwe bi vî rengî ne. Her wiha meseletê em bêjin lojîstîka girêdayî pratîk û lojîstîka girêdayî hilbijartina hemû komîserî pê vira dibe. Biryarên van hilbijartina hemû komîserî şert û mercên bernamzet hemû komîserî dike li gorî zagona hilbijartinên şaredariya. Ev e komîserî niha heya sibe jî yanî heya ro 18 mehê 18 heyvê saetê dereng jî wê li hêviya em bêjin bernamzetan bin. Heger gihîşt çi astê wê li wê derê derî were girtin hemû bernamzet zaten pêşwazî dibin xilas dibin li wê derê mufewediyê ya jî komîseriyê dest bi karê xwe dike ku lêvegerekî li ser van bernamzetan çêdike. Rêzdar Rûken we diyar kir ku hûn dixwazin hilbijartinên serkeftî li dar kevin. Gelo çi girêdana paşxistina dema wê bi serkeftina hilbijartinan heye? Beriya niha jî me got bi şûndixistina hilbijartina ji ber ku em mafê partiyê siyasî jî nexwin mafê kesê ku dixwaze beşdarî van hilbijartina bibe em nexwin û em dixwazin hilbijartinên rastî jî li gorî zagonê bin hilbijartinên serkeftî bin dem pir hindik mabû. Heger em vê demê em em li gorî dema berê 20 rojan tenê yanî sîhê gulanê hilbijartin bana dem pir kêm mabû em ê mafê her kesî bixwin em ê her tiştî bi acil bi zû em ê bikin em ê bi lez bikin. Ji ber wêna nerînekî hebû ku ev ev hilbijartin gerekî ji ber ku pêvajoya yekemîn e gerekî em bêjin em mihlet bidin her kesî û em van hilbijartinana bi ser xînin rastî jî û em bikin mînaka hilbijartinên demokratîk li ser asta cîhanê bi giştî jî ji ber wê yekê me got em van hilbijartinan bi şûndixistina wan em bêjin em rê li ber partiyên siyasî jî vekin rê li ber komîseriyê jî vekin ta ku hazirtiyê xwe bi awayekî pir baş bikin ji ber ku dehê gulanê nû em bêjin bi dawîbûna ya erêkirina Em bêjin zagona dabeşkirinên îdarî bû. Niha nû me nas kir em ê navendê xwe li ku vekin. Navendê me di 11 heyvê de li her derê li gorî zagonê hatin vekirin. Li gorî şaredariyên ku hilbijartin lê werin çêkirin hatin vekirin, hatin hazirkirin. Berî wê jî hinek navend hebûn. Em bêjin kartên hilbijartinan belav dikirin. Ji ber wê me xwest ku bi serkeftina van hilbijartina rastî jî em em li gorî me gotî em pêk bînin. Rêzdar Rûken pirseke di vir de jî tê bala mirovan, gelo we ji bo amadekirina komîteyên hilbijartinê we çi gav avêtine? Komîteyê me li gorî zagona Komîseriya Bilind ya Hilbijartina, komîteyê me ji bajarok, bajar, Kanton û Bakur Rojhilatê Sûriyê destpêkê Bakur Rojhilatê Sûriyê hat avakirin. Em bêjin meclisên gelan yê kantona komîseriyê kantona ava kirin. Li beramberî meclisê gelan sûndan ew komîseriyê kantonan berpirsyar bûn ku komîseriyê bajar û bajaroka ava bikin. Û niha jî bajar û bajarok li her derê Komîseriyê me hazir in, li her derê navendên wan hene. Ji xwe li ser çapemeniyê bi giştî jî navendên me hatin belavkirin, ê bajara, ê bajaroka, ê kantona, li her derê cihê wan, navendên wan li kû derê ne hatin belavkirin. Niha karê xwe bi rê ve dibin, kartên hilbijartinan belav dikin, hazirtiya navendên dengdanê dikin, gerek çi qeyse bin, wê çawa bin, hazirtiya wê dikin. Li kêlek wê jî deriyê bernamzetiyê vekiriye, pêşwaziya bernamzeta dikin. Yanî karê herî zêde em bêjin li bajara û bajaroka pêk tê û ew jî hazir in û hene. Rêzdar Rûken, di van hilbijartinên ku têye payîn di Hezîranê de li dar keve, gelo çi hêzên siyasî tê de beşdar in an jî ji kê re maf heye ku tê de xwe hilbijêre? Ji xwe me gotiye her part hemû partiyên siyasî yê ku ruxsat ji hêla rêveberiya xweser vegirtine dikarin beşdarî van hilbijartinan bibin û niha gelek partî jî hene. Hazirtiyê xwe dikin, hinek partî jî lêpirsîn dikin. Em bêjin Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê, Partiya Sûriya Pêşerojê, Partiya Yekîtî, Partiya Çep, Partiya Kesk, Partiya em bêjin Selam yanî Partiya Aşîtî yanî evana hemû û kêlek wan gelek partî hene ji ber ku em bêjin tehalufat çêbûn hinek partiyên Suryana hene, hinek partiyên Ereba hene yanî hemû partî hêdî hêdî ez bawer im him xwe dikin wekî kutleyekî ji partiya him jî serbixwe beşdarî van hilbijartinan dibin yanî. Yanî hemû partiyên ku ruxsat girtine dikarin beşdarî van hilbijartinan bibin. Şert û mercên ku di hundirê zagona hilbijartinan de hatine erêkirin, ew şert û merc li ser bernamzetên serbixwe û li ser bernamzetên partiya jî tên erêkirin. 18 salî be, tu sûc nekiribe, ji xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi yan jî 5 salî wê di Bakur Rojhilatê Sûriyê de qediya bû, di hundirê wê de îla întîxabî. Yanî mesela yekî ji li Qamişlo xwe bernamzed bike gerekî xelkê wir be yan jî 5 salî wî li wir qediya bi ku li Qamişloyê ji bo ku karî ji bo şaredariya Qamişlo xwe bernamzed bike. Her wiha hinek şert û mercê dîtir hebûn me li ser çapemeniyê belav kirin. Hinek belgeyê fermî hebûn me xwestibûn ew jî me belav kirin li ser çapemeniyê. Yanî ev in. Dîsa jî em dibêjin deriyê me ji her kesî re vekiriye, her serbixwe kî bijî, partî kî bijî tenê ruxsetê em dixwazin û li gorî wê dikarin beşdarî van hilbijartina bibin. Rêzdar Roken, Hin aliyên siyasî hene naxwazin beşdarî van hilbijartinan bibin an jî tu helwesta wan î erênî tune ye. Gelo tu mercên taybet li ba we hene ji bo ku kesên xwe hilbijêrin? An jî dibe sedem ku ev aliyana tevlê hilbijartinan nebin. Ji xwe hinek partî partî yan jî hinek hebûn nedixwestin beşdarî van hilbijartinan bibin yan jî îtîrazê wan hebûn. Ê me tenê şert û mercê me wekî Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan me gotî kesayetên serbixwe ji xwe zaten diyar in. Kesa em bêjin partiyên siyasî jî gerek ruxset ji hêla rêveberiya xwe ser girtibe. Heger ruxset negirtibe mana tu em bêjin îtîrafê bi rêveberiyê neke. Li ser çi esasî wê beşdarî van hilbijartinan bibe? Ji ber wê yekê em dibêjin tenê şert û mercê me ji bo partiyên siyasî gor ruxsat. Rêzdar Oken, Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan soz dabû ku êdî ev hilbijartina wê pir zelal be û wê diyar be jî. Gelo hûn ê bihêlin ku komîteyên ji derve an jî çavdêriya ji derve hebe di van hilbijartinan de? Belê rast e, em wekî Komîseriya Bilind ya Hilbijartina em dibêjin em hilbijartinekî şefaf, hilbijartinekî demokrasîk em niha li dar dixînin û em ê pêk bînin van hilbijartina bi vî awayî. Ji ber vê jî em dibêjin heçê kesê dixwaze were çavdêriyê him navnetewî him xwecihî dixwazin werin em bêjin van hilbijartinana bişopînin, çavdêr bin. Tu pirsgirêkê me tune ne, deriyê me ji bo her kesî vekiriye û me îlan kiriye bi fermî, me tamîm derxistiye, me gotiye her kes dikare were, em bêjin li cem serdana komîseriyê menî kantona bike, ji bo yî kartên xwe bigire û bikarî bi here çavdêriyê li van navendan bike. Ji xwe di beriya çend roja de civînekî me bi Tehaluf el-Munazamat re hebû, bi Yekîtiya Munazamata re hebû. Di wê derê de wan jî xwest ku bikin bibin çavdêrî ji xwe ew derdora ez bawer im 200 300 munazamîn 200 munazamen ez bawer im ew jî xwestin lê heya niha belgekî fermî ji bo xwestekê ji xwe me got riya Daîret Şuun el-Munazamat re yanî bîroya munazamata re dikarin werin û fermî bêjin em dixwazin Bêjin çavdêriyê bikin, her wiha ji bo her kesî jî yê ku dixwaze çavdêriyê bike, Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan dibêje em dixwazin û bera werin yanî em dibêjin bera werin çavdêriyê bikin, hilbijartinên me hilbijartinê me hilbijartinên şefaf in, hilbijartinên demokrasîk in, hilbijartinên adil in, cara yekê pêvajoya yekemîn e, cara yekê li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hilbijartin bi vî rengî tên çêkirin, kî tê Kî bijî bera bibe, bera were, kerem bike, van hilbijartinana bişopîne, deriyê me ji bo her kesî jî vekirî. Rêzdar Oken, Ji mafê kê ye ku xwe hilbijêre di van hilbijartinan de, gelo tu merc hene? Belê niha ji bo kesên ku dixwazin dengê xwe bidin, kesên ku dixwazin dengê xwe bidin, em bêjin xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê be, em bêjin kerta hilbijartina girtibe. 5 salî wî li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê diqediya bi ji bo wî karibe em bêjin dengê xwe bi kar bîne derî niha piştî vê aloziya Sûriyeyê çiqasî em bêjin koçberî çêbû ji Sûriyeyê bi giştî hatin Bakur Rojhilatê Sûriyeyê jiyan dikin. Ji ber wê yekê jî ema gotiyê gerekî xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê be, gerekî kertekî hilbijartina girtibe, gerekî 5 salî wî li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê diqediya be, yanî gerekî 18 salî be. Yanî ev şert û mercên ku di hundirê zagonê de hene, heger li ser wî kesayetî pêk werin, kerta xwe nî hilbijartina jî girtibe, dikare were roja hilbijartinan dengê xwe bide kesê ku dixwaze, kesê ku dixwaze temsîla wî bike di hilbijartinan de. Rêzdar Rûken di nava van hilbijartinan de di derbarê jinê de. Gelo jin di van hilbijartinan de tu koda wan heye? Ji bo ku xwe hilbijêrin tu koda jinê heye an jî tu girêdana hilbijartinan bi koda jin zilam tune ye? Ji xwe ji bo yê jin beriya niha jî ma got rastî jî cara yekemîn li ser asta Rojhilata Navîn bi giştî jî hilbijartinên bi vî rengî tên çêkirin û bi taybet li hêla jinê şoreşa jinê ji rastî jî xwe îsbat kir ku îro îrada jin derdikeve ortê, jin xwe bi xwe dir dengê xwe dide jinê û niha şertê me nî herî esasî jî ku ji ber ku meclis wekhevî ye û hevserok jî ji xwe wekhevî ye, wekheviya jin û mêr di hundirê meclisê de ye ji xwe hevserok jî jin û mêr e. Ji ber wê yekê em dibêjin nisba jinê 50 ye ya mêr jî 50% ye, yanî wekheviyekî çêbûye. Ez bêjim di Rojhilata Navîn bi giştî jî bi vî rengî heya niha nehatî çêkirin. Ev wekheviya jin û mêr em bêjin rastî jî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê cara yekemîn tê çêkirin. Niha lîsteyên gotên jî piraniyê partiya jî me agahdar kirine, me gotine gerekî lîsteyê we jî wekheviya jin û mêr be. Yanî him jin jî hebe him mêr jî hebe ji bo ku em mafê lîsteyê we jî nexwin. Her wiha em bêjin yanî di hilbijartinên pêşwext jî beriya niha me got îrada jin derket ortê ku tenê jina dengê xwe da jinê yanî. Yanî ev em dibêjin mafê jinê ye. Ji xwe li gorî em bêjin hevpeymana civakî ya ku herî dawî erê bûye, li gorî wê hevpeymanê jî em jî em bêjin em jî liv û tevgerê dikin wekhevî, gerek meclis wekhev be, navbera jin û mêr de be, hevserok zaten jin û mêr in. Di hemû saziyên rêveberiya xweser de ji xwe wekheviya jin û mêr diyar e. Heta di Komseriya Bilind ya Hilbijartinan de 20 kes in, 10 jin in, 10 mêr in. Rêzdar Rûken li gor kesên xwe hilbijêrin gelo tu mercên taybet hene an jî wê kengî ev kesana werin eşkerekirin kesê xwe hilbijartine ji bo ku civak wan nas bike an jî wê civak çawa wan nas bike? Ji bo şert û mercên kesên bernamzed beriya niha me got 18 salî be, ji xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê be, 5 salî wî di wê daîra întîxabî de qediya be, em bêjin ne kêm aqil be, em bêjin tu sûc nekir be, ne sûcdar be, yanî sûc lê bera li cem mehkemê jî ya li cem hêzên ewlekariyê sûc ne sûcdar be, sûc li derheqê wî de tune be. Em bêjin yanî şert û merc xwe diyar in, di hundirê zagonê de hatine diyarkirin û xuyan jî şert û mercên me we na yanî em bêjin elankirina van bernamzetan dinê yanî diriyê bernamzetiyê were girtin. Piştî wê na lêvegera li ser van bernamzetan derdora 48 saetan du roja heye. Piştre du roj em bêjin heger îtîraz hebin li ser wana carek din em berçav derbas dikin. Piştre em îlan dikin û em dibêjin ev in bernamzet êdî hûn dikarin em bêjin propagandaya xwe nî hilbijartinan dest pê bikin. Rêzdar Rûken em serkeftinê ji xebata we re dixwazin weke gotineke dawî hûn çi dibêjin? Em jî we spas dikin ji bo yê ku ev derfet da me em beşdarî bernameya we bûn. Got em dixwazin ji bo yê gelê xwe, gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî, gelê rastî jî ev dehê sala berxwedanê tekoşînê dike, israra wî heye ji bo yê em bêjin mana wî li ser vê erdê. Xwesteka me ji bo vî gelî got rastî jî di 11 ê Hezîranê de berê xwe bide ser sindoqan, îrada xwe derxîne holê, dengê xwe bide kesê ku dixwaze temsîla wî bike di hundirê şaredariyan de. Ji xwe hêviya me di gelê me de gelek e ku dikare yanî îrada xwe derxîne ortê. Hêviya me pê gelek e ku wê biçe ser sindoqa wê em bêjin bi coş biçin ser sindoqa ji ber niha em wekî rêveberiya xweser bi giştî jî em li radestî tehediyekê tên ku em ê van hilbijartinana bi ser xînin. Serkeftina van hilbijartina çûndina miletê me li ser sindoqayê, dengdana miletê me her çi qasî milet biçe ser sindoqa dengê xwe bide ew qasî em bêjin şerîyetekî di van hilbijartina çi qasî nisba tevlêbûna milet hebe ew qasî şerîyetekî didi van hilbijartina ew qasî serkeftina va serkeftinekê didi van hilbijartina ji ber wê yekê hêviya me di gelê me dipire û carek din jî em Em dibêjin gerek miletê me em daxwaz dikin ji miletê xwe ku biçin ser sindoqa di 11 Hizêranê de dengê xwe bidin kesê ku dixwaze. Xewn û xeyalekî bû ji bo xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ji bo Sûriya bi giştî jî ku rastî jî hilbijartinekî bi edlane, bi demokrasî were lidarxistin û îro ev xewn û xeyal pêk tê. Ji ber wêna hêviyê me di miletê me de ku rastî jî 11 Hizêranê berê xwe bide ser sindoqa û îrada xwe derxîne ortê û dengê xwe bide kesê ku dixwaze temsîla wî bike di hundirê şaredariya de. Berê Rêzdar Rûken Mele Brahîm Hevseroka Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan, em spasiya we dikin ku we vexwendina me ji bo bernameyê pejirand. Carek din em we spas dikin û em silav û rêz ji bo we û hemû guhdarên radyoya we jî. Silav û rêz. Belê li vir em digihên dawiya xeleka îro, em serkeftinê ji hilbijartinên şaredariyan re dixwazin ku ew jî bibe beşeke ji beşên serkeftinên di Rojavayê Kurdistanê de ta azadiyê ta serxwebûnê. Hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.